ناشی توتار دورو haber به حزمتیا کۆما کەمالیست ji ئیمام شافی دپرسن ئەم چاوا دikarin wan kesên ku bi heqê digirin di dema fitnê de fehm bikin. ئیمام شافی wiha bersivê dide li pê tîra dijmin bigerin û bişopînin wê hûn ê bigêje ehlê heqiyê. Ev gotin ji bo diyarkirina kesên ku nikarin fehm bikin ka kî rast e û kî nerast e. Yên ku di diyarkirina kesên rastî û derewê de dikevin nav şüphê pîvanek ber bi çav dest nîşan dike. Di van wextên dawîn de bi taybetî van du koman tîrê xwe yên jehrî ber bi Hüdaparê û nasname û kîmliga Müslümantiya ku temsîla wê dike kirin hedef û davêjin. Ji bo ku were fehm kirin gelo çima Kemalîst, CHP, Apoîst, Dem bi yekdengî Hüdaparê kirine hedef. Divê xod û şîfreyên zîhnî yên van her du koman û ji çira xizmetê dikin bên eşkere kirin. Ji ber ku CHP xwe weka avakarê komara Tirkiyeyê dibîne û dibêje tapuya Tirkiyeyê di destê wan de ye, tu fikr û ramanên dijberê CHP qebûl nake. Dibêjin wan îzin daye ku ew ancak dikare siyasetê bikin, fikr û ramanên xwe beyan bikin. Dema Apoîst jî herêmê weka milkê bav û kalê xwe dibîne. Ji ber vê yekê ew jî li herêmê tu partî û fikr û ramanan qebûl nake û tehemûl nake. Ew ji xwe re qaşo dibêjin aşîtîxwaz, demokrat, biratiya gelan diparêzin, rêz û hürmetê nîşanê fikr û ramanan didin. Lê wexta Hüdapar bêgot û bêjkirin, dem û sermiyanê wê Qandîl weka meriv li pêlê boça piskê bike dike miyaw miyaw. CHP'ya ku di avakirina komar û cumhuriyetê de zulm û zordestî daye ser Kurdan û zimanê wan û ew înkar kirine gelek qetleam li ser Kurdan kiriye. Aniha dema ku dibêje heq û mafê Kurdan diparêzin bi CHP re bûne yek û di cepheyê de êrîşê Hüdaparê dikin. Ev yek jî bi medide nîşandan ku destê ku boç û dûva wan digire heman e. Kesên kor jî dibînin. CHP'ya Kemalîst û Dema Apoîst di warê dijminantiya bi Îslamê re ji hevdû necuda ne. Heta di vê dijminantiyê de dikevin nav pêşwazî û musabeqeyê. CHP dixwaze xelkê ku li Tirkiyeyê dijîn bila ji Îslamê derkevin. Dem jî li herêmê xeyal dike ku jiyanek bê Îslam, bê heya, bê axlaq, bê malbat û bê nikah û bê mehir bê ava kirin. Hüdapar daxwazên dijminantiya bi Îslamê re yên her du partiyan jî di qirika wan de dihêle. Wan di nava xeyalê wan de difetisîne. Birastî di warê dijminantiya bi Hüdaparê re ji ber ku Hüdapar Îslamê bi bîra gelan dixîne ye. Lewra Hüdapar di tevger û gotinê xwe de Îslamê nîşan didin ji ber vê yekê ev kîn û edaweta wan bi Hüdaparê re heye. Qaşo yek Tirkan adin Kurdan temsîl dike. Her çi qas ev partiyan li ser van axan dibêjin siyasetê dikin jî bi fikr û ramanên xwe ne mal û ne însanên vê axêne. Şaxên wan ên vê axêne lê koka her du partiyan jî ji derve ye. Wexta ji bo boykota li ser malên İsraîlê bank tê kirin, hema nerazî bûn nîşan didin. Ev yek jî nîşan dide ku ev partiyan ne ji malbata ümmetê ne. Li Diyarbekirê dibêjin qey wezîfe ji demê re hatiye dayîn ku wexta müşterî neçe Starbucks û McDonald'sê û ciyên din bila ew wan deran tije bikin. Mensûb û dildarên demê desteka müşteriyan dide van firmayan û diçin van kafeyan û bi vî awayî nahêlin ku ev cihan bên girtin. Geze bi êrişên Siyonîstan bin û ser bûye. Lê dem û CHP ji bo ev kafeyên ku destekê didin rejima İsraîlê nên girtin her hewlê didin. Ji ber vê yekê ne perçeyekî ümmetê ne. Hestiyên İsraîlê dikojin da dilêsin. Hebûna wan xizmeta ji İsraîlê re ye. Ji ber vê yekê hewlê didin ku Hüdaparê ji çavê xelkê bixîne bê îtibar bike. Em ji wan re vê gotinê dibêjin. Ji wan re bibêje ji kîn û kerba xwe geber bin. Bêguman Xwedê dizane ku çi di hundirê we de derbas dibe. Ali İmran ayeta 119